Lîstika şanoya Kurdiya Qiral û Travis ku wê li navenda çandeya Cemîl Candaşê bihata lîstin ji aliyê qeymeqamiya navçeya Şişliyê ve bêyî hincet bête destnîşankirin hate qedexekirin. Li Stenbolê şanoya bi Kurdî ya bi navê Qiral û Travis ku ji aliyê şano arêva dihat lîstin. Beriya çend saet lîstik bê lîstin bêyî hinceteke bênîşandan. Ji aliyê qeymeqamiya Şişliyê ve hate qedexekirin. Ekîba şanoyê û şanogerin bi nav û deng Deniz Özer û Bahoz Özsunar li salonê ji aliyê polîsan ve hatin dorpêçkirin û bi zorê ji salonê hatin derxistin. Birayê Bahoz Özsunar, Uğur Özsunar hate desteserkirin. Em dika xwe bernadin, bila baş bêzanîn hunera Kurdî ne bêxwediya, em zimanê xwe ticarî tenê nahêlin, em wek hunermendê Kurd, em wek tekoşerê hunerê Kurdî, em bêjin bijî şanoya Kurdî, bijî zimanê Kurdî. Hejmareke zêde polîs navenda çandeya Cemîl Candaşê dorpêçkirin. Deriyên salonê girtin û destûr nedan temaşevan derbasî nav salona şanoyê bibin. Di navbera polîs û temaşevanan da alozî derket. Ben gülmeye geldim, eğlenmeye geldim. Abdi saat elvederim. Mizani bu iptal kirine az disse hatim. Jboni deniz az hatim. Jboni xoz hatim. Tek sedeme ki kadar kirine heye em Kurdun. Ev kas. Yani şik nabijim em kabul nakin. Bi hürmeti ki şu sedan sale mehdibe em bi kabul nakin. Bes. Şanoger û temaşevanên Kurd didin zanîn ku sedema qedexekirina şanoyê bas ji ber ku zimanê lîstikê bi Kurdî ye. Parlamenterên Dem Partiyê, Serokê Baroya Amedê Nahîd Eren û Mafnas li ser medyaya civakî bertek nîşanê biryara qedexekirina şanoyê dan. Gavatê Seriya Kurda tev ayrımcılık dikin. Başka tiştek ne yani. Ne siyasiye ne particiye, komedyene yani. Komedyene leska bin nişan. Şanoya Qiral û Travis ku ji bo Kurdî hatiye wergerandin. Berê jî li bajarên Agirî û Dîlokê hatibû qedexekirin. Heman lîstik di 24 Kanûna 2023 da li Stenbolê li navenda çandeya Cemîl Candaşê hatibû lîstin. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.